Balafirên Îsraîlî şevê dî êrişî balafirxaneya Şamê ya navdewletî kir. Di encam de balafireke Îranî barkirî bi çekan têk bir. Li gorî raportên Îsraîlî armanckirina balafirxaneya Şamê ku di destê rejîma Esed de ye, hat piştî ku balafireke Îranî barhilgir ji cura 747 barkirî bi çekan ji Tehranê gehiştiye Şamê. Ji ber wê yekê balafirxaneya Şamê armanc kirin û balafira Îranî têk birin. Ew yek di hevdemê ku civîneke efserên Îranî li gel hejmarek serkirdeyên Şîî yên Taifî li heman cihê ku hatiye armanckirin hebû. Di vê derbarê de ajansa Reuters di bin navnîşana ajansa Sana ya bi ser rejîma Esed ve agahiyên êrişekî li ser balafirxaneya Şamê bilav kiriye û paşre ew nûçe reş kiriye. Ajansa Reuters bilav kiriye ku ajansa Sana ya bi ser rejîma Esed ve ragihand ku sîstema mûşekên rejîma Esed rûbirûbûna êrişekî esmanî li derdora balafirxaneya Şamê dikin û paşre ew nûçe reş kir û ji dêvla wê nûçeyek bilav kiribû ku li derdora balafirxaneya Şamê ya navdewletî tu rûdaw nehatine rûdan. Ji aliyê xwe ve Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku şevê dî dengê teqînan li derdora balafirxaneya Şamê dihat bihîstin, bê ku bide diyarkirin ku çi hatiye rûdan di nava balafirxaneyê de. Tê zanîn ku welatê Îsraîlê berdewam êrişî bingehên rejîma Esed û Îranê li Sûriyê dikin û di dema borî de hejmarek bingehên leşkerî yên aktîv bi ser rejîma Esed û Îranê ve li Sûriyê têk biribûn.